Gelê misilmanan hezkirinê sehabiyan ji pêxember re eleyhî selatu weselam. Mewqifekî muessir, qiseteke muessir ser wefata Hebîbî Muhammed sallallahu eleyhî weselem. Berî wefat ke bi diryan Seyyidul Xelqî Muhammed sallallahu eleyhî weselem li ser minberê sekiniya. Ku milet bibîsin ku min heqî kê da şaşî kirî bira were heq xwe ji min bistînê. Min şûrek ser kê kirî bira ew ê werê şûrê xwe li min vegerînê. Ku min kê xistî bira were ew jî li min xê. Ku min heqî kê xwarî bira were heqê xwe ji min bistînê. Kî dibêje Seyyidul Xelqî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem Seyyidul Ewwelîne wel Axirîn Ya Hebîballah haşa ku tu di heqê kesî de şaş bibî. Ya Hebîballah haşa ku te şûreke xirab kesî re gotibe ya Hebîballah. Kî qemîşe te dibe ya Resûlallah sallallahu aleyhî we sellem. Werga got sehabî gişkî muesir bû. Gişkî gîran giyan serî xwe daxist ji girî nika serî xwe re kî me re dibêje Seyyidul Xelqê Muhammed sallallahu aleyhî we sellem. Yekî sehabîye sehabîyan de gişkî destî xwe re got ya Resûlallah te heqekî li min kir ez kê heqê xwe ji te bistînim. Got çi ye? Got were. Werga gotin sehabîkî ecîb min got kî ye? Cara Pêxember eleyhî selatu weselam kesê şandê got heta ku kî kê heqê xwe ji Pêxember eleyhî selatu weselam bistînê ye. Got hate cem Pêxember eleyhî selatu weselam got ya Resûlullah wextê di dawê de te sef dizmîş dikirin çokî dest te de te ço zikî min de lêxist neksê min de lêxist ez jî kê çokekî neksê te de lêxime ya Resûlullah. Sallallahu aleyhi ve sellem. Seyyidina Elî got ya Resûlallah ber ber te van mixe ya Hebîballah. Sahabeyên giş got yekî got ber ber te van biran mixe ya Hebîballah. Em qemîşê te nabin ya Resûlallah. Sallallahu aleyhi ve sellem. Got wî sehabî çû cem Pêxember aleyhi selatu ve selam. Rabû ser minberê got wî çûyî ji min re winin. Got ew çûya jê re anî. Got sehabî wî çûyî xwe wanî leqand li ser minberê. Pêxember aleyhi selatu ve selam canê xwe rût kir kêlekê xwe got te di wê şûnê de lêxe. Min kêrê te lêxistî tî jî lêxe. Sallallahu aleyhi ve sellem. Got sehabî çû leqan, sehabîkî digirîne mewqifekî muessir, dibîsine, dibnine, kê ber hebîbê wan eleyhî selatu weselam di heqî kesî de tu derban şaş nebî, kê ew jî têxin hebîbê wan xê sallallahu aleyhî weselem. Got canê xwe rût kir. Got çû ke ez xwe got çû leqan derbekê din diya size got çû çekir. Got xwe tevle pêxember eleyhî selatu weselam kir. Got ya hebîballah ma ez qemîşe te bibim. Ya Resûlallah ma ez qemîşe vî canî bim. Min zanibû tu kê deşe me kir min hez kir canî min bi canî te be ya Resûlallah. Min hez kir canî min bi canî te bibe ya Resûlallah sallallahu eleyhî weselem. Got wir de sehabî hîn zêde giriya. Got ya Ukaşe, got wellahî min dua kir ji Xwedê Teala xwest ino te bê hesab û bê ceza, bê hesab û bê tiştek te di cenetê kê ya Ukaşe. Ji 70,000 ew însanî ku dikeve cenetê bê hesab û bê tiştek min ji dua kir ino ji te re tu ji wan bî. Xwedê Teala me ji wan bike înşeallah. Va dersek ji me re ino Hebîballahi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê ew vê şûrê dike ve wacib e li ser me misilmanan gişkî ne zilmekê kesî bikin, ne aînakê li kesî bikin, ne heqê kesî bixwin. Va derseke ji qissetê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ino heqê kesî mexwin. Zilmê kesî mekin le enno wê dinê ne pere hene ku te perê xwe perî wî xwarî tu perê wî vegerînî. Ew te li yekî xistî ku were li wê dinê li te xê nakê berva hesenatê te bibe ye. Rindî te bi wê derecê jî wê zemanî jî wê wextê de jî tu li hêvî hesenatekêkî rindeyekêkî ku kesek enno te xelas nake xeyrî hesenatê te rindê te. فيا ربي اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.